Seferberî em hazir in we xelkê ku li Bakur Rojhilat taybet wek Kurd em kî derê em hazir ji bo seferberiya ku hatiye elankirin em ê bi keç û xortê xwe pîr û kalê xwe dîsa jî bi biçin berxwedaniyê çawa me berxwedaniya li ser Datişinê dîsa jî me berxwedanî pêş ket dîsa jî em ê Şêx Meqsûd de pêş kevin em ê çavê dijmin di nebikin ew dijminê ku li wê deka dîsa bi hêza wê gelê de wê berxwedaniyê berdewam bi rastî wek hûn dibînin her kes temaşe dikin îro çaro gelê li Bakur Rojhilatê Sûrî li ser piyayî ji bo hêza berxwedaniya şervanê ku asayîşê di hundirê Şêx Meqsûdê em silav dikin em himêz dikin ew berxwedaniya wan şervanê ku hemû rengê ku heyî li ser wan şerê ku tê meşandin ku bi babên çeta ku li ser herêmê tê meşandin de dîsa jî em bên hêza me heye berxwedaniya me heye em hêza xwe bawer em gelê xwe gelên Kurd ti carî teslîmî qebûl nakin gelê Kurd timî wê berxwedaniyê bikin gelê Kurd timî wê azadî û wekheviyê ji bo hemû gelan jî taybet ji bo azadiya gelê Kurd e. Îro em zanin pê dewleta Tirkî û DAIŞ'ê wê dixwazî îro ro Şêx Meqsûd û miletê Şêx Meqsûd miletê me ji Helebê derxin imkir îro giş me bûn yek û ev tiştaya em qebûl nakin. Em ti carî qebûl nakin miletê Tirk û DAIŞ'ê xwe îro ro miletê me bitirsînin, wan bikujin, wan jejêkin, wan koçber bin, wan ji malê wan derxin, em piştî ser piştî niha qebûl dikin. Heta yek însanê Kurd hebe, mimkir em hemî ji piştî tê xwestin. Ne ew însanê ku rûniştî li mala xwe divê ji piştî xilas be. Nefikir îro li ser me hemayê. Em ê hemî em ê îro derkevin. Em ê hemî jiyana xwe bikin, em ê hemî derkevin şerê xwe bikin, em ê hemî çi bibin bikin. Divê bikin em natirsin ne Erdogan û ne DAIŞ'ê Erdogan û ne dewleta Ereba ne kesek nikare îro re me ji welatê me derxîne. Em amade ne ji hemî tiştî re. Divê bikin em cahiz in. Çi bê ser me Kurda em hemî cahiz in. Divê bikin îro ro em ser Şêx Mesûd qebûl nakin. Miletê me ne, xwîna me ne.